Kêliya koçberbûna jin û zarokên Kurd e li Şêx Meqsûdê. Piştî 18 roj dorpêçkirina tund a Texê û pênc rojên şerekî bi xwîn. Neteweyên Yekbûyî dibêje zêdeyî 155,000 kes koçber bûne. Ev bî çor sal e te'lik min re kevir tê de nikom bikim dest pere tune. Û tehesus min re gewrî min dêşê. Sîngî min re bû tune. Di dawiyê de bi hevahengiya aliyên navdewletî agirbest hat ragihandin. Heta niha Amarên zerar û ziyanên canî ne diyar in. HSD dibêje, komên çekdar tawanên şer, paqijkirina etnîkî û guhertina demografî kirine. Her wiha daxwazê civaka navdewletî dike lêkolînê li tawanên artêşa erebî ya Sûrî bike. Kuştin. Te bes kuştin dît? Bes kuştin. Tirsiyay? Rêveberiya Xweser piştî vekişîna hêzên asayîşê daxwaz kir ku hêzeke navdewletî li her du taxan bi cih bibe. Rêveberiye diyar kir ku ew baweriyê bi hêzên ewlehiyê yên wê dewletê naynin. Ji ber ku li gor wan kesên radîkal û DAIŞ serkêşiya wan hêzan dikin.